Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji Allahê Rabbin Rabbi alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qur'ana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihana Sûretê Îsra ayeta 28. Di derheqê çi de ye? Ayeta beriya wê digo Heqê eqrebaya xwe yê xwe bide wa, heqê miskîna, ê rêwengiya, heqê vana bide wa. Û malê xwe ne diriya şerîetê de bê, ne diriya riza Allah Teala de bê, ne diriya îslamî de bê xerc neka, bela wela destbelaviyê neka. Lewra ê ku kesê ku destbelaviyê dike ewana birayê şeytanan e û şeytan jî ji Rebbê xwe re nankor e. Heqê vana bide wa. De hege we îmma tu'rîzanne anhum. Heger ji van kesê xwedî heq te berê xwe guherand. Aqrebayê te, miskîn, rêwengî yanî te neda wan. Ji ber çi? Îbtîga rehmetin min Rabbîka. Ji ber daxwaziya rehmeke ji cem Rabbê xwe yanî niha tunê got tu bidê. Tu hêvî dikê tu dibê dego çêbû ji cem Rabbê min rehmek hat li min ez ê bidime we. Tercûha got hêvî dikê yanî tu li benda got wê rizqek, rehmek werê. Ez ê bidim. Ê naxwe fequl lehum qewlen meysûren. Ji wan re gotineka nerm, rehet ji wan re bêje. Yanî ji wan re soz bide bê heyra niha tune ye de go hat ez ê bidim. A wilo bêje. Bi rastî em mêvana nagirin ez ana dersê dibêjim. Lê ji ber gotiya pîrka min wê pirsekê bike ser xatirê wê dayikê em wê nedine sekinandin. Pîrekeke îxtiyar a em wê nedine sekinandin bila pirsa xwe bike. Naxwe an ez dersa Quran dibêjim ez pirsa û mêvana ez nahilgirim. Ez ê kerem ke esmer kerem ke bila pirsa xwe bike. Seyda tu çawa yî merheba ji te re. Merhaba ser çava ehlen ve sehlen. Xêr hatî. Çawa yî tu baş î Xwedê Teala Ramazana we pîroz û mübarek be. Dirûma te çi Seyda? Baş e selametiye. Xwedê ji razî bin baş bin hed bin. Elhamdülillah. Selamet. Pirka min wê pirsekê bike. Naxwe em ne ser Belê belê. Rast. Dayika te vana. Dayika me hemû aya dersa xwe me qut nedikir lê îdî em ê mecbûr em ê guhdarî bikin kerem bikin pirsa û hebê pirsa. Seyda pîka min Xwedê rastî ku guhekê te bêja dî jê bipirse kurê wê kurê wê yanê di xewnê dîtiye yanê diya yanê diya wî çoye hecê ka yanê çona çona hecê ha hewcê an ne hewcê. De ser xêrê bê. Xwedê ji te razî be. Kurê wê di xew de dîtiye got diya wê çûye hecê. Belê. Ha sax e kurê wê. Belê. Belê belê. De ser xêrê bê. Allah Teala bi xêr û xweşî bike. Ser xêrê bê. Vêga çûndina hecê Belê. Ne ji ber ku yek di xewnê de bibînê yan ez yanî ew şexs di xewnê de bibînê vaye çûye hecê ferz dibe yan ferz nabe. Çûndina hecê eleqa wê bi xewnê ve nîne. Ferziyeta wê însanek çi zilamê çi pîrek bê ku malê wî hebê, perê wî yê şexsî hebê û rê jê re vekirî bê, qewet û taqeta wî birê bikevê herê, hec li serê ferz a. Û wextê ku malê wî nebê û rê jê re nevekirî bê, derfet û îmkanat û ewka wî nebê ku qeweta wî nebê ku herê, ew 100 xewnî jî bibînê, bi vê xewnê ne ferz dibe û ne tiştek yanî. Ser xêrê bê Allah Teala. Bi xêr û xweşî. Xwedê ji te razî bi Xwedê Teala xêra kî destê destê umeta Muhammed destê te de jî deste çavê min. Xuda ji te razî be ser çava ehlen we sehlen. Xêr Xwedê. Hey xweş e înşallah xewn ev xewn xewneke xweş e. Mo bibînê ku em diçine hecê yan mo bibînê ku yek çûye hecê înşallah xweş e. Hey elemetê xweşiyê ye. Lê ku bê sebeb vê îdî ferz dibe na yanî ferziyet eleqa wê vê nîna. Malê mo hebe û rê vekirî be em ê çin. Mal nebe yan mal hebe jî rê ne vekirî be ne ferz e. Belê. Em ê dersa xwe berdewam bikin. Belê. Naxwe heqê eqrebayê xwe bida. Heqê miskîna bida. Heqê rêwengiya bida û destbelaviyê yanî îsrafê malê xwe di tiştê heram û virde wê de xerc neke. Lewra ê ku destbelaviyê dikin virde wê de malê xwe xerc dikin ewana birayê şeytanan a, kanu îxwane şeyatînî dibê ew birayê şeytanan a û şeytan jî ji Rebbê xwe re înan kor e. De heger te neda wan, te got wele tune ye ka heta Rebbê min rehmekê, derîkî xêrê ji min re vekê, ez hêvî dikim ku rizqek ji deverekê Allah Teala ji min re bişênê, ez ê hingî bidim, naxwe sozeke bide ji wa re gotineke xweş û nerm bêje, bê heyra gava hat ez ê bidime wan. Û vêya jî wela tec'el yedeka destê xwe negerêne mexlûleten île unuqîka destê xwe bi stewê xwe ve girê neda yanî bexîliyê destgirtiyê neka destê xwe girê jî neda bi timametî wela tebsutha û destê xwe neveke jî kullel bastî bi timamî got ez ê mal hema bela bikim û bela bikim wilo jî neka. Ne bexîl be destgirtî be tê dibê filan kesî destgirtî ya yanî bexîl a camêrî jê çênabê. Ne bi timametî destê te bila girtî bê bi stoyê te ve yanî bexîl bê got bê ez binî mal xerc nakim û ne bi timametî got bê ez ê mal bela bikim û destê xwe de tiştekî nahêlim wilo jî neka. Lê got wilo bikê fetequde melûmen Wextê ku tu ji binî tu mal xerc nekê destê te girtî bên, lewma wê li te werê kirin. Wadê ku tu bi timametî jî destê xwe vekê, tiştekî tu nehêlê, êdî mehsûren wê tê destvala bibê, tiştekî te êdî wê nemê wilo jî neke. Yanî îslam her tiştî di eyara wê de ji me re dibêjê ne tam destgirtî ba û ne tam destvekirî ba. Her tiştek di eyara wê de. Inna rabbeke muheqeq Rabbê te yebsutur rizqa. Rabbê te rizq fereh dike. Ji kê re lîmen yeşâ'u. Ji kesê bixwazê re. Kê bixwazê. Allah Teala rizqê wî zêde dike ji kê re bixwazê. We yeqdîru teng dike ji kesê bixwazê re. Allah Teala bixwazê rizqê kê teng bike wê teng bike bixwazê kê jî fereh bike wê fereh bike. Yanî ferehbûn û tengbûna rizqekî rizqê hineka fereh hineka teng a ew ne bi zanebûna wî jê hatîbûna wî î fereh a yan ne ji ber ku wî nezana kêr nayê rizqê wî teng a mesele ne ev a. Hinekan a sibê heta êvarî 20 sala 30 salî 40 salî dişixulin nano ziko ye rizqê wan fereh nabê. Hinekan e ti îşî jî nakin rizqê wan ê fereh. Yek heye 40 salî wî dikandara esnafa yanî zor zehmet nano ziko îdara wî dibe. Hinekan ev saleke wî dikan vekiriye bi dest îş kiriye û rizqê wî maşallah vekiriye. Yani ne bi zanebûna wî ya û ne ji kêmayiya wî ya hemû bi Allah Teala ye. Bismillahirrahmanirrahim. Malikül mülk. Allah Teala xwediyê mülk Allah a. Tu'til mülke men teşa. Ê bixwazê tu mülk dê wa ya Rabbi. Ve tenzi'ul mülke men teşa. Tu şikê jî bixwazê tu mülk ji wa distênî. Yani destê wî biyedîkel xêr. İnnek ala kulli şeyin qadir. İnnehu kana muhakkak Allah Teala bi ibadî bi ebdê xwe xebîren î dizanê û basîren dibînî dibînê. Yani Allah Teala ebdê xwe nas dike dibînê. Yani kî Layîqe ku jê re fereh bike, kî jê re qence ku teng bike, kî jê re Allah Teala çêtir zanê. Wê ji kê re fereh bike, ji kê re teng bike Allah Teala çêtir zanê. Naxwe her yekî vê çilo îcab dike Allah Teala wilo rizqê wî kêm û teng dike, fereh û zêde dike. Wela teqtulu ewladekum û zarwê xwe jî nekujin. Zarwê xwe nekujin. Ji ber çi xeşyete îmlaqin, ji tirsa feqîriyê zarwê xwe nekujin. Berê zarw bi şiklekî dikuştin. Dibûne sê çar salî keçê xwe axleb ji feqîrî dikuştin. Ê niha jî di zikê dê de ye, sê çar mehî ye, pênc mehî ye, ya dibê wela em nikarin wan xwedî bikin yanî seqet e. Textor jê re gotiye welehî seqet e nizam çi filan bêvan dibê ka em ê çin ji ber xwe kin. Kurtaj dikin ew jî qetil e. Zarwê xwe yan jî dibê ji binî em zaroka çênakin. Ya çima zaroka çênakin? Dibê em nikarin wan xwedî kin. Ya ma qey tu xwe xwedî dikî? Ma qey tu zaroka xwe xwedî dikî? Nehnu nerzuquhum em riziq didine wan zarwa jî we iyyakum em didine we jî. Em riziq didine we. Inne qetlû muheqeq kuştina van zaroka kane xît'en kebîre. Kuştina wan gunehekî mezin e. Kuştina van zarokan ji tirsa feqîriyê gunehekî mezin e. Deyî yanê bê em nikarin wan mêzênin. Ya wê bê em nizam çiloya besa em ware teebin. Ya wê berê 10 zarok, 12 zarok, 13 zarokê wan hebûn û ne maaş û ne filan ne bêvan halê wan jê niha xweştir. Ê niha mêr memûr e, jinik jî memûr e. Dişuxulin, du maaş tên ji wan re ya nikarin zarokekî, du zarokê wa ya hene ya tune. Divê em nikarin xwedî kin. Ya wê berê deh zarokê wa hebûn û maşallah bêhtir ku çiqa zêde bê rizqê wa jî Allah Teala zêde didê wan. Û wela teqrebu zina û nêzîkî zinayê jî nebin. Nêzîkî zinayê nebin. Neze nego zinayê nekin. Yanî ji xwe neke nêzîk jî neba. Lewra însanê ku nêzîk bû wê kevê de. Weke yekî pezê xwe li dora ziyanekê, erdekî, çêriyekê, baxekî, bexçekî, bistanekî ku pezê xwe biçêrênê îlleh nêzîka ku bikeviyê de. Êdî tişta ku însanî dikine zinayê de têxê nava zinayê de divê ku xwe ji wa dûr bike, nêzîkî zinayê nebe. Lewra înno kana fahîşeten. Ev zina tiştekî fehş e. Qebîh, qirêj, çepal, bêmirês e. We sa'a sebîlen û rêke pîs e. Zina tiştekî çepal û qebîh û genî ye û rêke pîs e, nêzîk jî nebin. Ê îro di va dewletê dinyayê de zina serbest e. Ji xeynî serbestkirinê ew dewlet, ew partî, ew orgut, vanê layîq, demokrat, komunîst, sosyalîst ji xeynî serbestkirina zinayê, reklama zinayê dikin, teşwîqa li ser zinayê dike, însanî sewqî zinayê dike bi her hawayî sewqî zinayê dike. Yanî esbabê zinayê weke ku em bibê pazarê, pazara zinayê divekê. Tê bê çawa Li bajara Sikakn hene bazar li wir belediyet bê werin bila esnaf, dikandar, teplecî malê xwe beynin li wê dê bifroşin ew der bazar e. Tu çi bixwazê li wê dê heye. Bazara fihûşê û zinayê evan dewlet û sîstema divekin. Bazarê dênin. Yanî zinayê têne ber lingê xelkê. Bi mektebê xwe ve, bi televîzyonê xwe ve, bi rêzefîlmê xwe ve, bi reklamê xwe ve, bi qezetê xwe ve, bi dergiyê xwe ve, bi înterneta xwe ve, bi şanoyê xwe ve, bi tiyatroyê xwe ve, bi her hawayî rê li ber zinayê divekin. Wilo bûwe ê ku zinayê neke jê re dikine eyb û kêmayî. Mesela ji xortekî dipirsin divê ma sevgiliyê te heye? Sevgiliya te heye? Got bê na wilo weke kêmayî ya. Ji keçikê dipirsin ma sevgiliyê te heye? Ji kurik dipirsê ma sevgiliyê te heye? Cana ji hineka dipirsin mesela hê 20 25 salî ya ew keçik dibê vaya min şeş heb sevgilî min guhertina. Ji wî kurkê 20 25 salî dipirsê dibê wela heşt heb duh heb keçik min kirine sevgilî û min de ji wa qerayê. Ha wilo ha. Yanî weke ku gora biguherînin, gorekê, her ro gorekê bikine lingê xwe de. Hê di ortaoqlê de, di sinifê hefte heşta de kurik û keçik dibine sevgiliyê hev. Canan di xebelere de dibihîzin keçika 13 14 salî di ortaoqlê de bi sevgiliyê xwe bi hemle bûye. Ê kî vê reklam dike? Dewlet. Ji xwe dibêzina serbest e. Naxwe ev tiştekî fehş û çepal e, genî ye û rêke pîs e. Îro evan dewleta, van partiya, va orguta, vanê layîq û demokrat, komûnîst, sosyalîst ku şerîet û qanûn û nîzama Allah Teala qebûl nakin, hemû dirêk ke pîs de ne. A bi çepelî û fehşatî û genîtî û qirêjê ve meşxûl in. Êdî ji xênî wê pîsîtiyê, pîsîtî ke dîl zêde kine ya qewmê Lût. Pîsîtiya qewmê Lût ku ewil wan îcad kiribû, beriya niha bi 4000 5000 sal berê. Qewmê Lut ev derxistin. Beriya hingî ti kesî ev fiîla pîsê genî çepal ku bê zilam û zilam bi hev re pîsîtiyê bikin nebû. Niha hemû partî, hemû dewlet, hemû orgut li vî tiştî dibine xweyî dibe tiştekî qenc û baş e. Allah Teala dibê qirêj e, çepel e, pîs e, me qewmê Lut me bire helakê, avana lê dibine xweyî. Herî dawî ewil Tirka û Ereba ku bi Ewropayê ve girêdayî bûn ev tişt qebûl kirin. Mesela bi İstanbul Sözleşme bi va qanûnê xwe yê beşerî 100 sal berê ku anîn. Niha herî dawiyê va Kurmancê partî û orguta kurma got bê ez ê heq û mafê kurmanca ênim û vir û derewa bi qasî ku behsa vana dikê, behsa va qûnekîtiya dikê, behsa heq û mafê kurda nakê. Vê di nav kurda de bela dike. Ya wî çendê henên Diyarbekirê çiqa civînek filanek çêdibê 8ê Adarê wa bû bê roja jina ye vir roja xapandinê ye. Heq û mafê jina vir radikin. Li bila herin ji wa pîreka ji wa kerxana xilas kin. Wa azad bikin ji wa kerxana. Dewlet wê kerxana de pîreka firoşê ser pişta wa pera qezenç kê vayrê bê roja jina ye. Wê herin pîreka teşwîqî zinayê bikin wê bê roja jina ye. De herin bila wa pîreka ji wê dê xilas kin. Çibûn va dayikê me yî kurda ku nizanin xwendin û nivîsandinê ba kiras in û bi destmal in xwendin û nivîsandina wa tune ye ew kaxezê lepega. Ê qûneka kiribûne nava pê wa de wa pankarta. Êya dayika Kurd nizanê çiwe wê mitîngê divê qeya bi dawa heqê Kurda ye. Nizanê got di vê pankartê de behsa qûneka ye. Got bê ey jinikê bila mêrê te yanî mêrekî dî re rabê û rûnê. Mêrekî dî bi mêrê te re bela xwe lê dê. Got ji wê dayika Kurda re bêje tu dibê zanê di wê pankartê de çi nivîsandiye LPG mane LPG çi ya. Yanî dibê bila mêrê te zilamekî dî re zilamekî dî mêrê te re. Wê wê dilê terk bike, wê lanetê li wan barêne. Ê miletê Kurd ser navê Kurdîtiyê xapandin. Bê çilo hineka bi navê partîne vana, va partiyê layîq û demokrat, komûnîst, sosyalîst bi navê Îslamê hinek xapandin û ti eleqa wa Îslamê ve nebû, layîq û demokrat bûn. Hinek jî bi navê Kurdîtiyê Kurd xapandin û tiştek ji Kurda re nekirin. Vir ra dikin, dera wa dikin ji pîsîtî û fehşatiyê pey ve nav Kurda de bela nekirin. Evan partî, orgut û dewleta hemû dirêke pîs de ne. Adrêya pîs de ne. Bi tiştê qebîh û qirêj ve meşgûl in. Wela teqtulû nekujin en nefse letî wê nefsa ku harramallahu illa bil heq. Wê nefsa ku Allah Teala haram kiriye kuştina wê haram kiriye nekujin illa bil heqî illa bi heq. Yani dera ku Allah Teala gotiye bikuje tê kujî. Dera ku gotiye nekuje ew der neheq e. Fêmo. Êro ya divê li Ewropa paqijî ye û temîzî ye û Ewropa hemû wilo şînayî ye û radikin li Ewropa qirêj û çepel heye. Ya û tu nikarê di parqa de di sikakekê de li deverekê li cehdekê rûnê ji xwe re. Te herê ku dê herekê sekek du seyê wa hene wa de pîs dikin genî dikin. Tu nikarê li deverekê li bin saha darekê, tu nikarê li parqekê ya û tê li binê parqekê darekê tê rûnê tê bê deka ez ê ji xwe re xwarinekê bixwim. Tê xwarina xwe vekî gotibû xwe tê mêzênê go guwê sal wê dirê. Pîs! Ji xênî vê pîsîtiyê zina serbest e. Kes nikarê, kes nizanê kî kurê kê, kî xweha kê, kî jina kê, kî mêrê kê ye. Belkî vî zilamî bi sed pîrekî re zina kiriye. Belkî wê pîrekê bi sed zilamî re zina kiriye û zarok kî ji kê ye, kî çawa, kî xweha kê, kî birayê kê ye, kî dê ye, kî xatîk û metik e, ap e kes nizanê. Ma ji vê qirêj û çepaliyê pîsîtî re heye. Belê vî zilamî bi sê çar pîreka re zina kiriye. Ji wa sê çar pîreka herekê zarokek çêbû. Ev zarok nizanin bavê wa kî ye. Peyra ew zarok hevdu nas nake. Her yekî yê dêkê ye û bavê wa te dît ew kurik û ew keçik wê pevre bine sevgiliyê yan pevre bizewicin. Yan siba ew keç nizanê ev zilam nizanê bi kîjan pêrekê re rabo rûniyê zina kiriye. Bi pîrekê re zina kiriye beriya niha bi deh sala 20 sala keçeke wê çêbû ji xwe nizanê û hevdu najî nakin. Belkî siba ew keç mezin bê li barekê li bavyonekê li dîskotekê leqayî bavê xwe werê nizanê ku bavê wê leqayî birayê xwe werê nizanê pîsîtiyê bi hev re dikin. Ma ji vê qirêj û çepaliyê pîsîtiyê çi heye? Êdî ehmeq ne me hene çûne Ewropayê. Ya divê Ewropa paqij e û temîz e. Ji Ewropayê genîtir û çepaltir ti bi tevera dinyayê nîne. Çepaliya mezin hema ew zina ye. Nayê de ew çepaliya wa mîkropa wa hatiye welatê me jî. Elhamdülillah. Naxwe ne bi heqî bê wê nefsa ku Allah Teala kuştina wê heram kiriya nekujin. Wa men qutila mazlumen kesê ku bi zulmen were kuştin feqed cealne me gerandiye li welîhî ji xweyê wî re ji warisê wî re sultanen qeweta wan heye ku heqê xwe ji qatilî bistêne. Tabii wê ne bi destê xwe yanî wê mehkema îslamê wê heq bistêne yanî yê wî qatilî bikuje yan jî wê xwîna wî jê bistêne. Naxwe fela yusrif fil qetlî bila di kuştinê de hed heddê xwe derbas neke. Yanî kê kuştin kiribe ew ê were kuştin. Tu nikarî ji dêl wî ve bavê wî bikuje, birayê wî bikuje, kurê wî bikuje. Kê kuştin kiriye ew e. Ew ê were kuştin. Wala filan keso zilamekî me kuşt ez ji ez ê çim birayê wî kujim, kurê wî kujim, bavê wî kujim çênabe. Bê kê kuştin kiriye ew dibe ku were kuştin. Û dibe ku ev jî bi destê mehkema îslamê bê. Wele bi destê şexsa çênabe. Lewra wê fitne û fesadî zêde bibe. İnnehu kâne mansûren Erê alîkariya wî yê were kirin. Yani ê ku insan Xwediyê wî hatiye kuştin, alîkariya wî yê werê kirin. Û wela teqribu malel yetîmî nêzîkî malê yetîma jî nebin. Nêzîkî malê yetîma nebin yanî heq û mafê wî jê re hilênin. Gava balix bû, kêr hat, bîrewer bû malê wî teslîmî wî bikin. Nêzîkî malê yetîma nebin îlla billetî hiye ehsen îlla bi şeklê herî xweşik û spehî. Nêzîk nebin heta yebluğa eşidduhu heta ku bigihê zemanê xortaniya xwe malê wî hûnê teslîmî bikin. Yanî tadayiyê malê wî de nekin, malê wî bi hîla û pîla nexwin. Mesela beriya İslamê di dewra cehaletê de heqê yetîma û heqê pîreka nedane wan. Îdî İslam hat, got hûnê heqê va yetîma hûnê bidin. Wa ewfû bil ehdî û ehd û peyman û soza ku we daye bêne cih. Heger te sozek ji Allah Teala re dabê, heger te sozek ji însanekî re dabê wê soza xwe bêne cih. Innel ehde kane mes'ûlen Soz, soza ku te dayî, peymana ku te kirî tê jê were berpirsyarkirin. Ka te heqê wê dayê de nanî, te anî cih te nanî cih tê ji wê sozê were berpirsyarîkirin. Wa ewfûl keyle û elbê xwe, pîvanê xwe, weznê xwe, kêlûmêzînê xwe temam bikin, kêmayî û nuqsaniyê nekin. Yanî gava te tiştek firot, te tiştek kirî, di wê kêlûmêzînê de, di wê elb û pîvanê de kêmayî û hîla û pîla nekin. Îza kîltum wate ku we pîva, pîvana xwe, elba xwe temam bikin. Wezînû û biweznênin bil qistasil musteqîm bi wê Pîvana bi wê wezna rast yanî hîle mîle tê de nebê. A zalîke xeyrun ev çêtir e ji we re we ehsenu tewîlen û netîca wê wê xweşiktir û spehîtir bê, dawiya wê wê çêtir bê. Yanî tê bê qey ez ê hîlekê kim ji xwe re karekî du qurûşa zêde ez ê kar bikim lê na. Tê zerarê bikê dawiya wê wê xirab bê. Erê. Mezina ku zarwê xwe ji tirsa feqîriyê nekujin, ku nêzîkî zinayê nebin, ku wê nefsa ku Allah Teala heram kiriye wê nekujin îla bi heqî, nêzîkî malê yetîma nebin. Ehd û peymana xwe bêne cih. Di elb û pîvana xwe de di kêl û mêzîna xwe de hîla nekin. Bi pîvana edaletê bipîvin. Wela teqfu nesekina ma leyse leke bihî ilmun. Tişta ku ilmê te pê nebê li ser nesekine. Yani tiştê ku tu nizanî pey nekeva, nebêje. Lewra inne sem'a guh, wel basara çav, wel fuada qelb. Kullu ulaika vana hemû kana anhu mesûlen wê jê welê berpirsyarkirin. Wê jê welê siwalkirin. Yani însan wextê ku tiştek nebihîstibê û bêwala min bihîstiye, nedîtibê bêwala min dîtiye. Wê suala vê ji te werê kirin. Tu vî çavê xwe, guhê xwe, qelbê xwe ne di cihê wê de tu bişixulînî tê ji werê sualkirin. Lewra Rabbê alemê dibê çi? Dibê weceale lekum sem'a wel ebsara wel afîdeta çav û guh û qelb daye we qelîlen ma teşkurûn. Ev hûn çiqa hindik şikir dikin. Yanî hûn bi vana hûn şikrê Allah Teala hûn kêm dikin. Vana di rîya Allah Teala de bişixulînin. Lewra wê sual jê werê kirin. Ka te Çi bi guhê xwe kir, te çi pê guhdarî kir, te bi vî çavî te li çi mêzand, te bi vî qelbî te li ser çi betiland, te çi pê tefekur kir. Wela temşî fil arzî merahen û li ser wê erdê wilo bi qurretî, bi kubarî nemeşe. Înneke muheqeq tu len texrîqel arza tu nikarî erdê qul bikî herê tê de. Tu nikarî herê binê erdê bi vê qurretiya xwe. Welen tebluxel cîbala tûlen û dirêjayiya te ne jî nagihê çiya. Yanî tu nagihê wê derê. Yani tu çima xwe qurret kî? Dirêjayiya te nagihê çiya û tu nikarî erdê qul jî bikî bi wê qurretiya xwe. Tu çi yanî wilo ser wê erdê bi qurretî dimeşî? Kullu zalîka ebqa tiştê ku me gotin kane seyyi'uhu gunehê wê inda rabbîke li cem Rabbê te mekruhen tiştekî gunehekî ku mekruh e yanî nayê xwestin Allah Teala jê aciz e. Evana sûc ne wilo ne cezayê wa yanî sûcê wa sûcekî pîs e li cem Rabbê te mekruh e yanî Allah Teala jê aciz e. Ev qat tiştê ku me gotin. Got got çi? Nêzîkî zinayê nebin. Zarwê xwe ji tirsa feqîriyê nekujin. Soza xwe bênine cih. Xelkê nekujin bê sûc û sebeb. Ji te re bêjim nêzîkî malê yetîma nebin. Elbê di elb û pîvanê xwe de kêl û mêzînê xwe de hîle û pîla nekin. Erê. Belê belê. Belê gelê temaşevana dersa me li vê derê bi dawî bû. Em di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Axiru davana en elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her jî Allahê Rabbil Alemîn.